Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Belê, dema we xweş be bînerên hêja şeva hicranê dîsa jî bernameyeke din û hewldana wek hemî hewldanên din Hewldana zeftkirina hindek bîr û boçûn, hindek ewrên reviyayî yên hişê me, derbirîna me, hest û nest û hewldana li xwe mikurhatina me. Mêvanê me yê vê bernameyê hunermendê me Ebdulbasit Darî bi xêr hatî ser sera ser çavan. Spas ji bo te hevalê Ehmed. Ebdulbasit tu bi xêr hatî ji xwe. Spas dikim ji bo te. Ez jî ji cîkî dûr hatime û tu jî hatî. Ji xwe êm zira nizan min her îşev ez bi rê de bûm. Bes ez jî em ê hevdû ro hinekî alîkariya hevdû bikin. Rast. Bi mebesta ku em bikaribin bi rastî jî em bêjin Ebdulbasitê hunermend pêşkêş bikin bi dengê xwe, bi bîranînên xwe, bi tecrûbeya xwe. Deng ji ku dest pê dike? Li ku tu xwe nas dikê û tu stranê nas dikî li ku? Çawa dest pê dibe? Ez xwe nas dikim, rastî mero mero stran bi civaka xwe ji cihê me lê lê rabûye, me lê jiyan kiriye. Zarokitiya mero ye. Ew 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 tiştê ke em tê bihurîne ew him bi hin hêdî hêdî bû stran bi me re. Ez dixwazim eynî wê zaroktiyê zift bikim. Belê. Ew li ku bû? Zaroktî em Hesekê bûn. Kîjan taxê? Taxa Salihiyê. Û derdor? Derdor Salihiyê bû, Til Hecer bû, Nasirayê, Ezîziyê ye, gundê Miftî ye. Ev taxên me yê gê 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 di wê zemanê hanê de jî wilo civak lê xurt bû, tevger xurt bû, cîranî xurt bû, mervantî hebû. Û stran ji ku hatî ca? Stran, stran bî ez biçûk bûm, Xwedê belkî emrê min 10 salî bû min wilo distira. Xwe ber. Lê kes şer bêje. Xwe ber. Bêje hinek te dît bê ka ji ber stran kê bêj wisa tune bû. Na na berê çima hebûn ha Zaroktî ha. hebûn heta li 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 dibistanê jî li medersê jî wan jî carê ji me re digon ka bisirin me ji wan re distira me cenetedî ew tavlê medersê hebûn me ji xwe re dikir dirwek me lê dixist me distira. Lê hêdî hêdî stranên wê demê tu zanî zaroktiyê bûn. Wilo mama me serê wan tişt miştik digotin, yekî digot me tiştek jê digot. Demên paşrê hêdî hêdî têkiliya me bi helbestvanan re çêbûn, têkiliya me bi hunermendan re çêbû. Lê tu çawa nas kir ku dengê te em bibêjin? Dengê me. Dikare bibe stranbêj, dikare xweş be, dikare bê guhdarîkirin. Ne bi zaroktî ew ew xwe tişt xwe ew didendinîne. Heval maval in dor mero bûn mero li ber dîwar mîwara distra li ber dera distra kê van datin min hin wela deng xweş e xweş e xweş e. Yek heyî Ebdbasit mesen bêjin te lê germ kir yan jî piştgiriya te kir yan jî ji te got bistirê yan jî dengê te xweş e. Kes heyî wilo di jiyanê de? Bi Xwedê ez ji te rastî bêjim. Destpêkê ha. Ez ji te re bêjim ez karim ji te re bêm hema hawirdorî me hema digotê deng xweş e. Lê hinek hene wilo mero kar mesen bibêjî bê wela filan kes o. Wela na pir bûn. Tune bû. Kesên me bi wan re jiyan dikin wexta em em gêncbûna xwe de em ew bûn em bûn 15 salî, 16 salî, 17 salî me hebekî ewa riyek baş hebekî girt me guhdariya hunermendin baş kirin em fêr bûn ji gotina me me ji hev derxist çi baş e çi ne baş e. Dikare çi guhdar ke, milet bi çi girêdayê, hawirdorî mero bi çi girêdayê. Zaten tu ew tu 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 jiyana wan kesê dora xwe di riya strana xwe re tu dida xuyakirin ji wan re. Û ji ber vê heş te dikin tu îhsasê wan ew ê wan tev hev radikê. Ew di wê wextê de heger em bên û lê bigerin di wê wextê bi xwe de ha em bêjin xortekî ciwan sîpe nû dest pê dike. Lê sîstêma giştî a perwerdeyê, a ragihandinê, bi giştî dibistan, pirtûk, ziman erebî. Yanî ew pirsa bi kurdî stran gotin mirov çawa dikare wê ya zeft bike? Zeft bike dîsa te dî wek te got ku pirtûk erebî ne her tişt erebî bû. Yanî derdor û taybetî jî reîsî ça yanî. Ew ê me tune bû lê ew civaka dora me ew tevgera dora me em hemû kurd bûn. Û bêtir. Bandora taxê û derdorê. A taxê û dorî taxê û ew ê hêdî bi hêdî te dî fire bû. Lê ew ew jiyana me yê a ge a ge em tê derbas bûn ew civaka me ew civînê me ew şevbêrkê me çêdibûn me ji xwe re çêdikir me xweş dikir. Mî vê dawê temî hevalek hebû hertim bi min re bû hevalê Hesan. Hesan hunermendekî dengxweş bû, saza wî. Hesan. Hesan ji ê kesên yekemîn bûn belkî li tembûrê dixistin ê ki baxleme wana anîn ba me studiyê me tu ji xwe Li ba we bû, li taxê bû ya? Taxê bû. Ji xwe tu dî Hesan di stran jî baş bû jî û tembûra wî jî baş bû. Em bi hev re fêr bûn jî. Yanî yekî yekî wek em bêjin zane bû. Yanî ne dixwest ez behsa yanî bêjin ew kesê ku hayê ne tiştê şaş nedibû te şaş nedikir. Û û û û û berî wê jî ew bi xwe jî mesela ew ew zanîbû bê bê çi gotina neqîne. Yanî ew ê xwedî em bên wek tibê akadiyê me me tune bûn bes me akademiyê xwe me ji civaka xwe xwe digirtin. Lê anaka welatê me heba, zimanê me heba, ew ê me hebana ev însan hemûyê akademî bana. Û Hesan hê jî heyî? Hesan ana Siûdiyeyê ev teqrîba 20 sal çû. Dev jê berdayî. Lê dixe ji xwe re malê ew dike lê tu zanê jiyan zehmet e. Li nan digeriya, li nanê xwe digeriya, li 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 jiyana rojê. Kesê pêşî wek tembûrvan bêje. Hesan bû yek te nas kir. Na na berî wî berî bû. Bes Hesan êgê êgê cuda bû başqe bû hunera wî. Taybetiyek wî hebû. Taybetiyek wî hebû, taybetiya wî jî em tiştekî em dişibiyan hev de. Stranê de û deng de tesîra kê bû? Yanî wek guhdarîkirin, wek stran, wek bandor. Berê. Di wê wexta ciwaniyê de û te diyên bêjin te em bêjin giha astekê giwayî deng xweş e û. Tesîra ewa ew ê ji xwe min bê Nemir Ayaz bû, Ardawan bû, Medersa Tehsîn Taha bû. Ev kesên wilo êgin min gotinê wan dîtin û ev gotinana êşê Ê dwar hewrdorî me dide xuyakirin. Deng? Dengê wan jî ma Erdogan Ayaz ev kesana ev ev ê ez ew rastî ew bûm. Te çawa nas kir mesela deng û nêzîkbûnê û Nêzîkbûn îca ev ya bêjin dengê min ji Tu dikarî li gel Eyaz biguncî ya Erdogan yan jî Ji ber ew ne inê ew ne ne ji ber ino belkî ez ewa Ayaz dikim ya Erdogan dikim lê dengê me Îhsasê me ewa ew ew qirka hanê ew ew ricifandina hanê dişibiya wê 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 me dersa ewa a Eyaz û Erdewan û Tehsîn û wan wan jî riyek baş da me ji ber di riya gotinê gotinê paqiş û zelal. Stranek hebû meselen wê çaxê hişt em bêjin hinek tişt bi te re biteqin. A kê be ne xem e. Lê stranek taybet. Tiştekî wisa hebû. Walla mamoste. Lê tiştekî em bêjin tu meşiya te ji xwe re digot, tu rûdinişt te ji xwe re digot. Gelek stran in. Yek jî ji wan tiştên ku bandora xwe. Gelek stran. Baş em bêjin a Eyasî a gelekî tesîr li te kir. Bi Xwedê Eyaz. A gihişt jê hez bike. Eyaz tesîr gelek stranî hemû yanî hemû xweş in. Helbestvanê nivîsandinê. Ê basî ji te re bêjim ez ê ka stranekê jê Eyaz hilbijêr ji bo te ana wilo ji me re bêje. Ez ê ji te re bêjim. Tê çi bêje? Biskîn te ziravin wekî rîhana dav davin Ay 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 Rîkî te bi xunavin jiyan perî gul avin Ay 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 Kezît zerveyîne jiyan çendî belavên esmeramî jiyanê. Çav reşa mî jiyanê Ewan çava negirîne Ji ber xema tu jiyanê Ez mera mî jiyanê Çav reşa mî jiyanê Kenya te şîrîn e, pirî nar û narîn e. Oy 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 oy. Bir û heyva yek şevî lêv û diran zêrîn e. Oy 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 oy. Awan çava negirîne ji ber xema tê jiyanê Ez meramê jiyanê çav reşayî mî jiyanê. Ez guman im kêfa te jî ji vê stranê tê. Bijît bijît nizanim te jî tewro yayî. Ew ê dî tiştekî ewa tiştê ê guhê dêle guhê guhê kurdî paqij be. Ev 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 kesana ne. Ê Ayazê Erdewan in. Min pirê hunermendên bi nav û deng gelek stranê wan gotin û negotin yê wan in. Te dî bê çi ew ê çûn ser dûlovaniya xwe bê çi bi rengîn e. Lê ev demek bû. Dema din jî hunermendên din hebûn rastî ew ew xebata wan hebû. Di di Tesîra wan, bandora wan, danûstandina Ne bes hunermend bûn. Evan kesan parastandina a helbestê jî dikirin. Helbesta Parastin. Helbesta baş danîn bi kar danîn. Milet lê guhdar dikir. TV'yê me tune bûn. Wê çaxê. He, TV'yê me tune bûn. Evan kesa ew ên. Yek ji wan ê em ê bên Reşadê Hecî Îbrahîm, Reşad Se'do. Ew jî ji kesê Hesekê bû, ji Hesê Ûso bû. Helbest nivîsand? Ne, zû vi derdiket daweta jî û tey Newroz derdiketin ev kesê me yê evana wilo û ji xwe îca nêzîka zêdeyî 25 sala ez û mamoste Salih Heydo bi hev re mane. Yanî dewam yanî her dem her roj me hev didî. Şevek nedibû şevek dido nedû me şev çêdikir. Dostaniya we çi bû? Dostaniya me Stran û şeir bû yan? Nêzîkî hev bûn jî û hizkirina wan ji ji stîla min î deng re û gotinên êgir me re zanê mero çi gotinê bêje. Len ku çi gotin naxweş bê, girêdayî bi axê vê, girêdayî bi miletê te vê, dikeve dilê. Ew jî tesîra xwe bêtir heye ji xwe. Min danûstendin bi şaira, nivîskara rabûn, rûniştin. Rast e. Ca mamoste Salihê Heydo jî bengehaka zimanê û folklornasekî bi hezara stran dane. Dagirtî ye. Dagirtî ye. Me jî ji van kesa buxça me baş hat dagirtin. Me me baş û nebaş ji hev derxist. Ji derveyî Salih kesî din hebû? Salih îca di dema ez û mamoste Salih bi hev re bûn, me ez rojekê ez çûm mala cîrankî me de got wela îro yê însanek were ka wer lê bine belkî tu stranê wî bêjî xweş be. Tam wê demê jî em hebekî ew bûbûn jî, em naskirî bûn jî û temam. Ez çûm mala wan, ew jî bavê Tewfîq bû, cîranê min e. Ew jî di emrê bavê ciwan wan de bû, ew jî li tembûrê dixist wilo. Min çiyak dît îca. Çiyayê ê gi Abdulbasit Darî pê tesîr bû û bi sedan stran dan me û min jî di riya xwe re dan hunermendên ê me ê Ewropa yanî piraya. Wê çaxê? Na na, ew wê dema wexta min dît, piştre ez hatim Ewropa, me ew tiştî hemû bi xwe re anît, man man di mejiyê min de. Bavê ciwan. Bi xêr te behs kir di bernama me yî Bernama me yî din de me behs kir, bavê ciwan. Çi bû navê wî? Bi xêr birê Bedran. Bi xêr birê Bedran. Bavê ciwan. Çi birîva? Birîva ye. Hêgê. Ev çiyayê helbestê û çiyayê ê ê ê ê hunera. Yanî nisbetî te em bibêjin. Ne nisbetî min tenê. Yekemîn helbesta evînî di rojava de a paqij û xurt dinivîsîne bavê ciwan e. Ne ne ez tenê dibêjim. Bi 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 hunermendên ê bi nav û deng yanî ewa wî dibînin helbesta wî dibînin dibê tu dibînî sekinî ya vî ev evî çilo nivîsandiye. Bi ser bas deqakê em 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 hêdî hêdî cara dijî me behs kir lê me têr belkî me heqê wî nedaye. Tiştekî tê bîra te berî her tiştî. Em behsa bavê ciwan bikin. Hemû tiştî tê bîra. Helbestek wî. Helbestek wî ji te re Me negotibe. Me negotibe. Bavê ciwan ew sûretê wî ê mejî xurt bû. Û jiyana zehmet a tê re derbas bû, ewî hişta evê helbesta ji jiyanê, ji ewê ye. Dibê wê naskirina min dixwest. Wê naskirina min dixwest. Keç dibê dibê wê naskirina min dixwest. Ez nas nakim dîlberê. Gulok sor nîşan li dest deman dîbû li pencerê. Xar da alî ji ser rû li min bû tava fenerê. Hişê min tev pêr çû ez ketim dava esmerê. Min dîtin gelek zerî lê ne bi rengê esmerê. Hezkirinek tev behwerî zor da dil û cegerê. Ev yek ji wan helbestê bû. Gelek hene yê te ji ber kirine. Ha pir ê wî. Hemû ez ber kirine. Ez dixwaze ez ê yekê ji te re bibêjim bi hebekî wilo bi stranî hêdî hêdî hêdî. Ger jîna xwe ji bo te winda kim Bela xwe ji dilê te venakim Yarê ez ê di gorê de bang kim Kenê te şîrîn ji bîr nakim. Yarê ez ê di gorê de bang kim Kenê te şêrîn ji bîr nakim Evîna xwe ji te re raxim Du steyrika ji ezmana daxim Evîna xwe ji bo te raxim. Du steyreka ji ezmana daxim Yarê ez ê te dişîna wan xim Dilê xwe ji kesî dîr venakim Yarê ez ê te dişîna wan xim Dilê xwe ji kesî dîr venakim. Yarê were tu bigire destê min Guh bide van helbestê min Goşt heliyan derizîn hestiyê min Hingî li ser te ez ban dikim Goşt heliyan derizîn hestiyê min Hingî li ser te ez ban dikim. Wî tu her bijî. Spas ji bo we, ji bo temaşevana jî rehma Xwedê li bavê ciwan be. Ez ew ê hestê wî ew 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 ez anaka ez çi didim te ruhê wî ew ruhê wî ew ê ew ê ew ê anakê ez ewa ez dikevim hundirê wê ew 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 derya wî. Wek li cem min e hertimî ji ber min jiyanek baş pêr derbas kir. Ne ji bo min tenê. Min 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 jiyana xwe bi helbestvanên mezin re min derbas kirin, min bi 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 folklorên nas in wek mamosteyê Salihê Heydo min derbas kir ne ji bo min tenê bû jî. Ji bo yên hunermendên hevalên min in jî. Tu zanim jiyana Ewropayê ne helbest heye, ne awaz hene, ne Ew tiştê ku min anîn ne ji bo min tenê ne, ji bo hevalê min in jî, ji bo hunera me pêş keve. Tu zanî hunera kurdî, helbesta kurdî hebekî vegeriya ye. Ji ber ew kesên ew kesên ew ê ew ê ew ê ew stêrkên li ezmana hemû ew. Û li ê Salihê Heydo tiştek heye te kiriye stran? Mamoste ê Salihê Heydo bêtir bêtir helbestî nedibûn stran. Lê stranê folklorî bi hezaran dane hev. Erê tevî çap jî kirin. Bikatbî stranê folklorî jî ew ê gidabûn hev jî ne ê nehatine gotin mamoste. Û Ebdulbasit bavê ciwan bi xwe tiştek çap kir? Ez bawer im ev pirsa ya. Ena çap nekirî bes dengên wî hene carna di kasêt naden, CD naden wilo li mala. Şer dixwîne. Na bes dibêje. Şi'r jî dibêje carna dibêje. Ma ew distrê jî. A. Dengî xweş bû bavê ciwan. Dengî bişter got ew bernama me nî din e. Dengî wî nêzîkî stîla Mihemed Arif bû. Yani şi'rê xwe digot. Şi'rê xwe digot. Ewî ewî şi'rê xwe û awazê xwe digot. Wekî çîroka em bêjin Helbestê xwe Seydayê Tîrê carna em bêjin. E. Wey Seydayê Tîrê jî ji ber paçê xwe bi dalî Ji ber paçê xwe bi dalî Geroka gund û cîrana Bawer ke xwîna te bi min te'l te naxim şi'r û dîwana Yanî ewî ew ji xwe re ew ê dibê. Ey bilbilê dilşadî. Ew heme. Seydayê Sfê Berazî jî ew teyî min stranek ew yê wî got jî rehma Xwedê li wî jî Seydayê Bêbihar Nesrîn min got qey bû zivistan pelê te weşiyan bilbil firîn çûn hêsrê te beriyan êdî xema ne xwe va çû zivistan dîsa buhar hat bilbil me te Ewî şi'r nivîsandibû ê me me awaz dayê ez û Hesan bûn. Tu? Ez û Hesan. Hevalê min ê Siûdî ye. Ê jiyana. Tê bîra te? Ev am ew hinek jêr bû. Evan vayê buhare ji rûyê te geş e, jar û xwe nav tim lê dibare. Êdî xema ne xwe dîsa buhar hat, bilbil dîsa me tev dî. Tiştin nayê. Westan nebû ew ya? Za awaza wê çawa ye? Wekî wek mewalekî min ew kiribûye. Tamam. Ve jiyana ew bi rastî jî bajarê min Hesekê. Hesekê jî ew xelk pir dibe. Te Hesekê kir bajarê xwe îşê te çi ye? Erê rast e. Ê ne. Tu wir çêbûyî? Na. Ez ez ne li wir çêbûme lê lê min ê çi bigota? Zaroktî û bîranîn û dost û heval. Hesekê gelek helbestvanê baş tê de bûn. Hunermendên baş tê derketin. Ji ber digotin Qamişlo, Amûdê, Dêrikê ev bêtir kurd tê de. Lê rastî Hesekê yanî pir helbestvan tê derketine hunermendên. Rast. Ew jiyana ji tevgerê dîsa ji dan û stendinê ji şevbêrka bû ji van civakê me êge. Wexta em bêjin tu derbasî wê çarçeweyê bû. Bêjin şevbihêrk û hunermend û helbestvan û em bêjin stran û çend salî bûyî? Baweriya. Ana ew ew ew. Wê çaxê çend salî bû? Wexta te wî em bêjin wek resmî em bibêjin. Egerî 25 salî û bi jor di heta heta dema ez hatim vê de ew û dema ez hatim vir jî ez her sal diçûm Sûriyê ez diçûm Rojava. Ne? Ez her sal diçûm ez du meha dimam zêterî du meha dimam dîsa dîsa ev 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 civînê me bûn ev kesana bûn. Rabûn rûniştin stran şevbuhêr. Min gelek tişt ji bi xwe re tanîn helbest, awazî ji bo hevala, ji bo hevalê me, hunermendên me yê ana bi navûdeng in em nikarim nava hema bikin. Lê ew jiyana me a xweş wilo derbas bû. Tevdî in û feqîrtî jî têd hebû, şevbêrkê me wilo bûn. Ew çend sal diçe Elbas? Wela ev bû sê sal. Sê sal. E. Sê sal bes hemû hemî fikr û xeyalê me hemû li wir e. Em carna di xewnê de di wan kolana digerin. Ew civakê me tên bîra me. Her tiştê xweş, jiyan bû, hebûna hebûna me. Yanî ana em bêjin li Rojava yanî em em bêjin Rojava jî lê dîsa jî em bêjin li Sûrî yan jî li welat. Bajarê te Hisiçayê. Hesekê, Salihiyê. Bazarê te yî ê tibêriyê dike. Salihiya delal. Agê. Ma darî li Hesiça hene? Kolanê kolanê Salihiyê. Darî li Hesiça hene? Darî hene. Em mal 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 em malbata me em. Yan hûn tenê bûn? Na na em sê çar malê apê min lê ne. Lê. Sê çar malên din hene nedeh malên malbat yanî her malbatek cuda yî her malbatkê jî bûne nedehek. Na. Li li cihekî ne yan? Lê bes tu karibê em darî Amûdî ne. Êrê na yanî tevî em wilo nas dikin û. Rast e. Ê ne ma kî kî daketî bin xetê û ne Amûdî. Lê em bibêjin tu bi xwe li ku çêbûyî? Ez li gundekî çêbûm teniştê Hesekê. Ha ji berê li wî alî bûn. E e e. Zû dihatin. Kîja gundî? Walla gundek jêr bên gundê Silkovî. Nêzîkî me ew ana bûyî beled. Gundê çi? Gundê Silko. Silko. Jêr bi erebî cîkî dî bên ew xişman e ew. Ca ew wî zemanî tedî ew erdê fila jî li wir bû, kurda jî li wir bû, ereb jî hene wilo tevhev ye. Ebdulbasit Darî cara pêşî. Ne ji bo hevalekî yan dostekî yan helbestvanê be, cara pêşî wilo pêşberî xelkê strayî. Tê bîra te? Walla zû de ye. Tê Min ez ji ber min gelek dera strayî. Dikarî wilo wê zeft bikî wê kêlîkê. Dizanim mamoste çi hebû, ji xwe daweta ez neçûm ez nikarim ji ber daweta ez nizanim lêxim. Lê TVyê me tune bûn, saziyê me tune bûn. Reklam û tiştê me li ku çêdibûn ew di riya wan daweta bûn wî zem ez ji te qala berî 25 30 salî dikim. Lê televîzyon TVyê me tune bûn, saziyê me tune bûn, ew bûn êk tu çû dawetekê carkê nîv saetkê ribik saetkê rastî jî van salê dawî te dî em neçûn daweta jî lê wexta em diçûn wan daweta wan şeva Milet pir hejmerod kir, nêzîkî merod bû. Êl ne ji ber ew ewa teyî tenê ew dika teyî dik tune bûn. Û ji xwe Newroz bûn. Û vê dawê ji ji xwe ji 20 Cara gi xelk hebûn û Ebdulbasit lê germ bû hesiyan bibêjin êdî dikare stranê bêje. Rast e. Stran jî tê heger bê bîra te wê xweştir bi ji xwe. Bi xwedê ne nayê bîran be û gelek der bûn. Yan strana gi kêfa xelkê jî re hat age Ebdulbasit pê hat naskirin. Age ez hez dikirin ew ê jiyanê megrî megrî. Heyfa wan çavê Ew nasnama min bû. Kîjan bû? Jiyanê megrî. Aha jiyanê megrî. Jiyanê megrî ev ya bavê ciwan e. Min ev strana got yekemîn min gotiye ew ya. Wê çaxê te Stran. Yanî em bêjin bavê ciwan li van stranê xwe bi dengê te li helbestê xwe guhdarî kir? Bavê ciwan digot ji gelek hunermenda re ji gelek interview pêr dikirin hinka digot ê herî nêzîk hesta min dikîne milet û dikîne min bi xwe Abbas Derî. Ka jiyanek nû min guhdarî bike. Ez jiyana Megrî zê bistirêm ya wî. Jiyanê Megrî Megrî jiyan ez bê xwedan im agirê min venemrîn bi saxî li goristan im. Jiyanê megrî megrî jiyan ez bê xwedan im Agirê min venemrîn saxî li goristanê Halê min ji dest te nîne hejarim perîşan im. Zanim tê me qewrîne nav sînga dez mêvanê Halê min ji dest te nîne hejarim perîşan im Zanim tê me qewrîne nav sînga dez mêvanê Bi zor min tu nas kirî yarê Ez di gel te bi soz û civan im Te dilê min kul kirî bi janim ez bê derman im Qelse mêr tu min dibîne Ez kurd im bi nav û nîşan im. Lê tê her min da qurtîne Ez bê paytext û keyanê Qelse mêr tu min dibîne Kurd im bi nav û nîşan im Lê tê her min da qurtîne Ez bê paytext û keyan im. Bijît. Spas. Deng xweş, deng xweş. Gelekî, gelekî spas. Spas bo te mamoste ji bo vê derfetê jî ji bo wî temaşevanê me yê delalî û te jî derfetek baş da me ji bo bavê ciwan. Tiştekî din heye em bibêjin. Ez ê hel. Bêge ez bipirsim te dixwest tu behs bike. Ji bo piştî bernameyê xilas tu nebêjî tu bê xwest ke ah te filan pirs kiribû. Bi Xwedê pirsa me hebûna me, hebûna dengê me, hebûna helbestê. Hebûna kesî wekî Elbas Darî hunermendekî ez bêjim hevalê Ehmed Huseynî kesêkî jiyana me her tiştê me pêş diket li welatê me. Jiyan bê wir tune. Helbest wir ê, awaz wir ê. Ciyê meroyî rasteqîne ye wek. Ew. Tu ji wê civakê, ji wê xem û xeyalê, ji wê ew tiştî tu qut bû, huner û helbest jî namîne. Ê dîsa dimîne, dibîne ew ê çi dest me de ye? Ew xewn û xeyalê êgê em ser jiyan dikin ana. Em li Ewropa ne lê em dîsa em ji ewa xwe dixwin. Weke êgê di ewê xwe de diçêre. Em jî hîn em em ji wê xem û xeyala xwe de em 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 hestê xwe digirin. Yanî gêca ku welatê me em li welatê xwe vana û em di wê civakê de mane em di nav milet de vana ew miletê germ ew ê ew ê ki ana ka. Ew ji xwe bizanî ez bi te re dipeyivim û pinpina xorta di guhê min de derhênerên me û ciwanên me yî ê li Li ekîbê e li hundir pinpina wa ye û dibê stranekê û stranekê û stranekê û stranekê na îcar dibê li ser welat jî îcar ez nizanim çi stran a li ser welat. Rastî ev stranê min gotin. Bera jî ji bo xatirê Salih be. Belê. Fermû. Stranê min gotin hemû ser welat e. Erê nalîn û axîn û bêrîkirin û. Ew ew ev gotina evînî eva ez dibêjim dîsa evîn ew welat e. Kîjan e bi seberî wê? Ez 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 hel Helbesta kî? Helbesta bavê ciwan. A bavê ciwan e. He. Stranên te ji derve yê bavê ciwan hene şeir? Hene bes bêtir a min êg me ez pê hatim min naskirin ê min in êg bavê ciwan ji bo min çêkirine. Yê te jî tu wilo rehet pê re. A Yanî weke em bêjin wî ev şeir ji te re nivîsandibin. Ev ji min nivîsandiye. Ji ber jiyana min pê re bû. Me tiştek didît. Hezkirina te ji wî re bû, hezkirina te ji helbestên wî re. Me tiştek didît, me digot min ev wilo yê wilo yê ew di rastî bî ew xeyalî pir fire bû. Dinivîsand. Kam guhdarî bikin? Ez helbestê bêjim ya. Na na stranê dixwazin ma zima wê ji bernameyê derkevin. Jiyanê dev ji min qeriya Bext reş kirîm ji van zeriya Jiyanê dev ji min qeriya Bext reş kirîm ji van zeriyayî Xezal bûm dûr bûm ji keriya Kes li halêm negêriyayî Xezala dûr bûm ji keriyayî Kes li halêm negêriyayî Karê min ma hêsr û girî. Kerwan çû ji min bihirî Karê min man hesr û girî Kerwan çû ji min bihirî Porê min reş bû wek hirî Felek li serê min geriyayê Porê min reş bû wek hirî Felek li serê min geriyayê Hevîdin spî dadan gulî Hew kêr tên gazin û gilî Hevîdin spî dadan gulî Hew kêr tên gazin û gilî Ez mam pepûkek serî bi xwelî Jan di dil de zor çîriyayê Ez mam pepûkek serî bi xwelî Can di dil de zor çîriyayê. Spas ji bo we, ji bo temaşevana. Diyarî ji bo hevalê me nî kontrolê Gelekî gelekî spas ji xwe bi navê xwe jî û bi navê wan jî. Tem hevalê me ne ez dîsa jî ez serê xwe li ber wan em tawîn. Spas ji bo te jî ev derfeta xweş û sohbeta te û. Ji bo yî pirsek wisa. Belê. Heger Ebdulbasit Darî di wek hunermendekî di jiyana xwe yî hunerî de Gê ji hineka re bê spas, ji yekî re. Ebdulbasit Darî bê ji kî re bêje spas, wê ji kê re bêje wek hunermend? Ez dibêm spas ji miletê xwe re ez dibêm spas. A na em giş miletê xwe re ew tiştekî din in lê Ji ber ewî. A a dil û can û rih a tesîrê a bandorê a ew yanî te behsa Salihî Heydo kir, te behsa bavê ciwan kir, te behsa Rast rast ez derdor û Salihî û derdor. Evane hemû spasiya wan ez dikim û. Lê şexsek. Yanî heye di jiyana Ebdbasit Dayî de? Gelek ew ê hene. Her yek tiştekî wî cudayî bi mir kiriye. Tiştekî bi mir kiriye alîkariya min kiriye. Salihê Heydo ye, bavê Ciwan e, Ednan Seîd e, Reşad e. Ew ê Siûdiyê te got çi bû navê? Hesan e. Hesan. Hesan Zehşî ça bû ya? Seydayê Sûyê Berazî ye. Bajarê min tevlî hevê. Ya bas yanî li gorî emrê te jî yanî ew çawa çêdibû em bêjin ew guncîn danûstendin û yanî nisbetî wan tu hinekî biçûk bû ne? Temam. Ez biçûk bûm, ez biçûk bûm ez bi ê ji xwe re kêmanî 20 salî re dimeşiyam. Ji bo vê ji bo vê ez pir baş fêr bûm. Ew kesên çûn ser dilovaniya xwe min tiştin baş ji wan girt, bi mir man. Ew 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 heta civaka rehmetiyê bavê min oda bî. Hevalîn dihatin bi gelek tiştê ê xweş ê ge ê ge mesela ne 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 mamoste Salih nivîsandî ne bavê ciwan. Ewan bi xwe di carna ew jî bavê min bavê min jî heş hunerê dikir. Yanî ana wexta ez carna diçûm min jêr distira. Ew jî nedistira carna. Belê carna ji xwe re distira. Ew jî yanî bavê min jî Ewa wî hebû li ser me gê ez hinekî pêş ketim. Bavên hinekî din hebûn netiştin zarok marokê wan bisirên ya her kar bik ya kar bik. Erê eyb bû, guneh bû. Ne eyb jî ew ewa wan jî jiyana a rojê. Lê ê we meselen bêjin yanî di zakîra darî de yanî Rifet, Rifetê darî hebû. Rast e, Rifetê darî bû. Yanî we nikarî bi xwe ji ber meseleyê bida alî. Na, lê ez tişkî te dibêjim darî hemû darî hemû li darê û darî hatin jî hemû jî ê kêfê ne. Yanî û wek tu zanî tu jî Amûdî yê û em ê. Te Rifetê darî dîbû? E, min carekê dua wî dîtî. Ji xwe bavê ciwan. Wê çayekî biçûk bû. Ew han heyî bavê ciwan û Rifetê darî û rehmetiyê Hemed Şêxo li Rimêlanê de di odakê de bûn. Ji wê jî ew bûn. Bavê ciwan li wir jî kar kiriye. E, li wir jî kar kirî, li gelek dera kar kirî bavê ciwan. Şeref ana wilo wek Hat bîra min hêdî hêdî. Ew çê nabe tu nas neke, ma te Ahmûdî çê nabe tu wî nas neke. Ew avê îcar te got ji kê dibêm spas gelek însanên êgê Elbas darî kirin Elbas darî spasiya wan dikim lê min jîn ew îhsasê xwe ew ew ez ê ez însanekî ez ê tu li vira rûniştiyê ez ê bê qetandina teyarê bişî bi îhsasê te ez ê te bikînim bibim welatê xwe bi hunera xwe. Tiştekî ew ê. Yanî çima dibên însanê hunermend kesê me yê Ewropayê û ê din dibê ev hunermend ji ber radibe dibê çi ji ber hunermend wexta tu hunermend be ev îhsasê ge ez dibêjim ê ez dikînim te. Yekey belkî hunermend bi îhsas nekîne te tu tam dire wilo wek bakî di ber serê te dire. Lê wexta ge ez dihêlim xem û xeyalê te stînim. Ez bîranînê te vedigerînim. Ez tiştê te dibînim ez te dikînim welatê te. Ev însanana ê ez spasiya wan dikim. Rastî jî malbata min jî aliyê min kirin pîreka min. Ez li welatekî bûm ez bê nasname bûm. Ez nikarim çûbama konsêrta ez nişam dera. Ew ê min anî kaxetê min çêkirin her tiştê min ew jî spasiya wê jî dikim. Spasiya bavê xwe ca xwe jî dikim ku min çêkirin li Rojavayê Kurdistanê ji ber ji ber Û li Hisiça. Û li Hisiça. Baş bû ne li Amûdê te çêkirin. Li Amûdê ez Ez nema ji te xilas dibim. Tebessem ez ez Amûdî min jî û ez Qamişlû min jî û ez Dêrik im jî û ez Efrîn im jî û ez Çi Amûdê caran? Bi Xwedê dikaribê hema her tim em diçûn Amûdê. Ji ber em em ê wir in. Û tevî di Rojava welatekî me bû em diçûn her derê. Ew jiyana me ew karê me dixwest em her derê. Em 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 nav civakê bi navê Newroz bûn. Dema îcan piştî not û û hinekî ew ê ez çûm Newroza û ez çûm 15 Tebaxa û ez çûm cejna dayikên şehîda û ez çûm rojên şehîda. Rastî Dest pê bû êdî dem. Mendora partî jî li ser me hebû em em perwerder bûn em terbiye bûn jî. Çi bî dikê me çilo bûbûn çilo hat guhertin çêkirin hevala. Televîzyonê me saziyê me TVyê me Roj TV. Roj TV bi sedanê bernamam hatinê. Çi hunermendek hat Ewropa winda bûbû nema naskirî bû saziyê wî da bi naskirin. Lê divê mero nan û xwê be. Însanê nan da me, însanê gê te bi xelkê da naskirin bi miletê te lazim tu ji bîr neke. Li mixabin geleka ji bîr kirin. Em çi bikin? Ê de îşe me tune ji ji bîr kirin ji bîr neke belkî sibê em jî ji bîr bikin. Na be ser însan dimîne. Însan Xwedê gotinî Lê lê dîsa jî dîsa jî em hinekî ber bi yanî Ebdulbasit Darî îro di vê kêlîkê de di van sala de piştî koçberiyê piştî mayîna li Nemsayê proje Çawa difikire, çi dike, wê çi bike, çi serê wî de ye ez wê fêm bikim. Bi Xwedê wek ana tu zanî hemû tu jî wek min e, em jî wek te ne, temaşevanê hêja jî ê li Ewropa vir dê dî. Yaw em di welatê xwe difikirin, em di Rojava difikirin kê bi ser keve. Em dîsa karibin hela em em herin wî cihê xwe, wî warê xwe. Ê jiyana jiyana Ewropa pêş nakeve hunerî, helbest jî tu zane. Ji me re, ji te re, ji ê lê hûn tenê ê ku karê wan dikin ê wekî tişkî din cuda ne ew ji wan baş e. Dixwazin li wir be. Me jiyana wir ema em ne li wir bin jî em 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 her sal diçûn me ew tiştê xwe vedigerand me helbest danîn me lenu bê welat tiştek tune helbest tune awaz tune milet germbûna milet ew dihêl tu bistrê ew dihêl tu hunermend e. Tesîr. Tesîra wî ye e rast e. Tê her vira jiyanekê tê em ji welatekî dirin welatekî em ê têkevin salonkê û sibê tu kesekî nabîn tu çi bînî huner namîne. Dilê te sar dibe ji dinyayê. Lê tiştên bên. Hêviya çûnê heye. Welle em em ez dixwazim herim ez her sal diçûm heval tam zanin ez her sal diçûm. Lê rewş tu zanibê çi ye ana? Ez herim wî wî ez hem wî cihê ez lê çêbûme û ez mezin bûme. Mixabin ez herim nîvê wan tune ne. Gelek mirin û mero zarokê xwe jî nikare bibe ew ê ê van welatan ê. Lê ez tenê ba me tu zanî jî em derveyî bernameyê em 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 ke hevalî hev in tu dibêjî bi Xwedê ana ka Em ê em ê biçûana em ê jî wek wan şervana bana me ê raşta ê hat me ez ê di ber xwe bidim. Ya ez ê herim ya ew ê here lê mero li cihê xwe yê. Em li welatên vê de ne xeyalê me li wir ê em dên ya ka em mirinê me li vir veşêrin ya me bin wir mirî tu mirî yê. Fava em sax in. Jiyan çilo bi ez ce. Mesela stranê ana halê hazir diçe astê de yî. Stranê ew ke. Ana Ebbas Darî hunermend stranbêjekî Kurd. Ana çi dike? Di mesela stranê de ha. Stranên ana halê hazir. Wek. Ji derveyî bernameyê û wan çîrokan. Stranê ez Ez ana ka dixwazim te ji xwe helbest û awaz pir hene. Ez her sal diçûm welêt min min CD dadigirtin. Min klîp dadigirtin. Li wir? Li wir min dadigirtin. Ji bo te li vir teklîfa ew tiştî hanî. Buhayî. Ê ana em sekinîne ji ber ew ê kes tune ew ê bike tomar bike ji me re Kî ew e bike? Key wilo nêzîk te her wan dera serîkî yan e? Bi Xwedê berê me gotiye. Xwest tu biçû te bigirtan tu nema vegeriya. Na berê berê tam hevalê me tam zanin me gotî ge çûnek çêbû di riya hevalê me re bin di riya partî re em dirin em dirin navî miletî. Ew miletaya ji xwîna xwe der. Şer ya her bistrî. Em hen şer Wela ana şervan lazim in. Em ê herin şer. Em ê şer jî bikin. Ma qewimî me şer bikin. Hevalê Xelîl û hevalê Şemdîn û dema ki çûbûn Rojava wê de ew tê dît Helebê dikevin ew ê vir di wê de got wexta bibe şer em ê şer jî bikin. Ma nêtê di ber xwe bide. Belê belê. Berhal Abbas ez pir kêfxweş bûm pirî pir ha. Rastî jî yanî ez çendîn ez westiyayî min jî ez bêxew im. Lê dîsa jî pir xweş bû. Em ê wiro bi stranekê bernameyê bi dawî bikin. Tamam. Ez ê xatirê xwe bixwazim. Tamam. Ez Bi navê xwe û bi navê te ez ê xatir bixwazim. Tamam. Xatirekî pir germ. Hezkirineke pir germ bi navê xwe ku navê min Ehmedê Huseynî û mêvanê min jî stranbêj û hunermendê me yê delal Ebdulbasitê Darî. Spasiyên germ. Hûn û Ebdulbasit Darî û dengê wî hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Şev xweş. Spas bo we şev xweş. Wey dunyayê wey dunyayê wey dunyayê wey dunyayê wey dunyayê wey dunyayê. Erê wey dunyayê min goyî Erê wey dunyayê min goyî Bû çi mala me bar ken Wey dunyayê wey dunyayê wey dunyayê Erê wey dunyayê min got bû çi mala me bar kir Wey wey dunyayê wey dunyayê wey dunyayê Erê wey dunyayê erê wey dunyayê min got bû çi Erê min got bû çi nema tê govendayê. Avan dîlan avan seyran avan cejna wey dunyayê. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.